Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Evvela esselamu hürmeti xo jibo hemû başlaran û temaşavan ra pêşkêş dikim. Çend roj berê bi sedem bi nexweşiyê korona ketiye, xusûsan Serokê İttihadul Ulema Mamosta Mala Enver Qiliç Çaslan ra şifayê ji Xweda dixwazim. Seyda û mamosteyên azîz, bêguman win karekî bi qîmet û bi hurmet pêktînin. Ev karê we hêviyê dide xelkê mezlûm û bindest. İnşallah vî karê we ji bo hemû piskirêk û nexweşiyên ummetê wê bibe çare û derman. Ez hêvî dikim ev hevdêtinê aliman ya her sal tertîb dibe ji bo ummetê İslamê re bibe wesilê xêr û xweşî û azadiyê. Bêguman alim varis û emîndarên pêxemberan e. Davakirin û perwerdehiyê civakê de barê herî giran li ser milê wan e. Damezrandinê civakê fazil û bi axlaq hew bi destê aliman mumkin e. Bêdengmayînê aliman sedemê mirinê civakê manevî ye. Di vî warê de ji bo çareserkirinê piskirêkên ummetê înşallah alimên me wê serfiraz û muwaffaq bibin. Ji bo muhafazeyê qîmetê me axlaqî û manevî lazim e şêx û alimên me, siyasetmedar û rewşenbîrê me bi hev re bixebitin. Alemek kufrê nikarbûn bi tank û topê xwe welatê me xira bikin û sinorê me bin pê bikin. Lê em dibînin bi çek û silahên fitnê, fesadî û nijadperestiyê êrişê qel'ê me û sinorê me dikin. Alimên me, rewşenbîrên me, siyasetmedar û akademisyanên me û kesayetên me hêja û qedrbilind lazim e ji wan hîle û planên wan haydar bin û bi kar û bar bin. Bêguman xebatên ji bo vî karê tê kirin pir muhîm in. Îro war û welatên me dibin lîngan de ye. Coğrafyê me dibin îşgalê emperyalîstan de ye. Li her alî qeyrîn û zarinê dayîk û bavan, mij û morana mûşek û bomba li ser bajarê me kêm nabin. Di demen wiha da lazim e em terke nîqaş û berberiyê navxweyî xusûsan ya mezhebî û meşrebî û qewmî bikin. Maalesef ev nîqaş di nav me de dibe sebebî îxtilaf, dûbendî, şer û hesedê. Tedaviyê vî birînê manevî wasifê aliman e. Alim hekîmê nexweşiyên maneviyê ummetê ne. Gelî seyda û mamoste, gelî temaşevanên hêja. Alimên me lazim e hêvî û umîdê bidin nestên lû. Hêvî û umîdê ciwanên me şikestiye û xaseten şexsiyetên xwe yê îslamî winda kirine. Xilasiyê xwe li ber deriyên emperyalîstan dibînin. Îro lazim e alim û rehberên me bi neslên me yê nû bidin zanîn ku xelasiyê Kurdan bi fikr û îdeolojiyê Ewropa û Amerîka nîne. Xelasiyê Kurdan bes di adaletê İslamê de ye. Lazim e em bi civanên xwe bidine hînkirin, çareseriyê hemû derd û kul û keşeyê me di nav me de ye. Hêzên emperyalîst û gulamê wan di tû deman de ji me re nebûne dost û ji îro vê de jî nabine dost. Neyarên İslamê ji bo xwe xurt dibînin û Müslümana bêquwet dibînin, îro heqaretê li muqeddesatê me dikin. Ummetê İslamê ji ber îxtilaf û dûbendî ketiye nav wan, îro nikarin bersivê wan bidin. Heta heqaretên li pêxemberê wan tê kirin, ji bo bersivê wî heqaretê jî dengê wan nabe yek. Bedelê wî çi dibe bila bibe, divê ummet bersivê heqaretê ku li pêxemberê wan tê kirin bidin. Ew pêxemberê ku ji canê wan jî ezîztir e. Zêdetirê 100 sala Beytulmeqdîs bi sedem ummet perçeparî bûye û ji hev bela bûye dibin îşgalê Siyonîstan de ye. Îro dixwazim bi destê îdarevanê ummetê yê şeref û izzetê xwe firotine bi vî îşgalê bi ummetê bidin qebûlkirin. Lazim e ummet vî îşgalê qebûl neke. Di vî warê de lazim e dengê ewil û herî bilind ji aliman derkeve. Elhamdülillah di vî warê de dengê alimên me bilind e. Bes kufr plan û programê xwe beriya bi 10 salan danîne, ji bo xirakirinê van plana lazim e ummet yek vücud be
و bu yek dengê hemberê wan pîlana bisekine û dengê xwe bilind bike. Seyda û mamosteyên ezîz, ez hevîdarim ev hevdîtin bibin destpêk ji bo hêşyariya Müslüman û azadî ummetê. Ez spasî û pîrozbahiyê xwe pêşkêşê hemû mêvan û beşdaran dikim û hemû ketkar û xizmetkarê bername pîroz dikim. İnşallah di hevdîtinê şeşomîn de ev musîbetê umumî dê rabe û em ê rûberû dîsa werin bihev. Her şad û bextewar bin, bimînin di xêr û xweşiyê de.